Rojeka krîza Sûriye sala 2011 û taneha drameya kuştina girtiyên Sûriye ji ber işkenceyê di zindanên rejîma Esed û aliyên din yên serqada Sûriye şer dikin berdewam e. Ko sala 2017 tora Sûriyeya mafê mirovan jiyan ji destana 232 girtiyên Sûriye ji ber işkenceyê di zindanan de belge kiriye. Li gorî amara tora Sûriyeya mafê mirovan di sala 2017 de 211 kes ji ber işkenceyê di zindanên rejîma Esed de dawî li jiyana wan hatiye. Ji wan jî yek zarok û du jin. Heft girtiyên din di zindanên grupên çekidarên opozisyona Sûriye ji ber işkenceyê bûne qurbanî. 5 di zindanên Daişê û Desteya Tehrîr Şam de ko yek ji wan zarok e. 5 di zindanên PYD de û 4 di zindanên hin aliyên din yên nenas de. Herwiha tora Sûriyeya mafê mirovan di wê amara xwe de dibêje li parêzgeha Şamê û gundewarê wê 46 girtî ji ber işkenceyê bûne qurbanî û 42 li Derayê, 31 li Helebê, 29 li Idlibê, 25 li Hemsê, 20 li Dêra Zorê, 15 li Hemayê, 9 li Laziqiyê, 6 li Reqqayê, 5 li Hesekê û 2 li Swêda û 1 li Quneytra û 1 ji regeznameyên din e.